Slav hevalno emîro bi hev re daqtaqo nas bikin. Daqtaqo motorek lêgerînê ye wekî Google, wekî Yandex, wekî Bingê. Înak em li zimanê Kurdî bigerin. Li vir encaman nîşanê me da motorên lêgerînê botên wan hene û wan botar dişînin malperan, dişînin websaytan yek bi yek mêze dikin di hundirê wan de çi heye û wan encamên di malperan de îndeks dikin û li vir nîşanê me didin. Ferqa wî motorên lêgerînên din çi ne? Daqtaqo zêdetir ewle he û meriv naşopîne. Lêgerînên me li cihekî qeyd nake wekî Google. Google lêgerînên me qeyd dike û di goranê wan lêgerînên me reklaman nîşanê me dide. Lê daqtaqo newsayê belê reklaman nîşan dide lê ez aniha reklaman nabînim ji ber ku ez adblock bikartînim. Daqtaqo yekem motora lêgerînê ya hatiye bi Kurdî kirine. Di vir de zimanê Kurdî hûn dikarin hilbijêrin. Ji sedî nod û heşt hatiye bi Kurdî kirin. Sedî di do jî ji ber ku tiştên nû lê bar dibin nehatiye wergerkirin. Ji alî hevalekî me hatiye wergerkirin. Hevalekî me tenê serqebtî em keda wî pîroz dikin. Spas dikin jê re ji vir. Îja em hinek qala taybetmendiyê wî bikin. Mînak em li vir hemû herêmna Çînê hilbijêrin. Ew ê malperê Çînê zêdetir nîşan bidin. Êdî hûn kîja welat hilbijêrin. Li gor wî yê encaman nîşan bide. Li vir lêgerîna parastî hûn çawa bixwazin wisa hilbijêrin. Li vir jî dem encamên îro ê ku îro hatine îndeks kirin nîşan dide. Binêrin îro way dinivîse. Ya jî ên ku di nava vî heftê de hatine îndeks kirin nîşan dide. 5 roj berê, rojek berê, 3 roj berê, 4 roj berê nîşan dide. An jî meh, an jî salê dî hûn çawa lê bigerin wisa nîşan dide. Li vir di sazkarî de meriv dikare temayê hilbijêre û yan heval wisa wergerkiriye. Hinekî mezin bikim. Belê ew xwes baş e. Li vir sazkariyê em hinekî binêrin çi û çi heye. Zimanê Kurdî zêdetir tiştî min vekirî hîştiye. Êdî hûn çawa bixwazin. Mînak li vir zêdetir tema hene. ASP ez naxwazim ev termînal tiştekî çawa nizanim. Wekê din ev heye features nû hatiye ez bawerim ji ber wî wergera wî qet tune ye. Zimanê Kurdî wa termînal way xweş e. Em li vir mêze bikin daqtaqo browser yanî gerok jî çêkiriye mana di Firefoxê de ne. Daqtaqo browser ji bo mobîlê de çêkiriye hem iOS hem Android. Gerokên wî yê mobîlê gelek baş in bi tenê bûtonekî meriv dikare hemû paşe roja xwe paqij bike û ewleyê jî yanî ez ji geroka wî ya mobîlê gelek hez dikim. Ji bo macOS û Windowsê jî browser çêkiriye lê ji bo Linuxê tune ye. Wekî din di vir de AI chat kirine. Di vir de GPT-4o heye, Cloud heye, Llama heye. Llama ya Facebook heye û open source e. Hûn dikarin bi jîriya çêkirî re baxin li vir jî. Û îja em hinekî li ser lêgerînê bisekinin. Mînak em zimanê Kurdî dîsa binivîsin. Em dikarin zêdetir bi taybet, zêdetir bi arzûn bikin û bigerin. Mînak tenê malperên org em dixwazin bibînin. Bona wî sayt al.org binivîsin. Wikipedia.org em tên jêr hemû malperên tenê org hene. An jî em wisa bikin tenê bi kîje ve arşîv heye. Arşîv.org encama zimanê Kurdî tenê di malpera arşîv.orgê de em dibînin. Nekî parametreya lê zêde bikin. File type bikin PDF. Tenê encamên PDFê bi me re bîne. Binêrin di vir de PDF li ser malpera arşîv.orgê tenê ji me re anîn. Em vê jê bibin hemû di malperan de ê ku PDF'in bi me re bînin. Kurdipedia PDF way zimanê Kurdî navîn heye em binêrin û li arşîv.orgê jî binêrin. Zimanê Kurdî PDFek way ji me re anî. Ji bona zaroka xuya dike. An jî em dikarin mînak vê jî jê bibin. In title Kurdî binivîsin. An jî Kurdistan binivîsin. In title yanî di sernavê de peyva ku em digerin divê hebe. Vê jê bibin îja. Di vir de em kêmekî têkney. Têva teya çi ziman ê hebe Kurdî lê tinebe yanî zimanekî din zimanê çiya zimanê me. Wexta hûn bixwazin peyvekî di nava encaman de tinebe li serê wî peyvê kêmek danî dikin. Lê em bixwazin peyvekî ku esse hebe girîng be em bêjin vî peyvê. Ziman tinebe jî ê Kurdî hebe wan encaman nîşanê me dide. Îja taybetmendiya ku tenê de daqtaqoyê de heye nîşanê we bidim. Baneşanek em danîkin û li paş we binivîsin di Wikipediayê de lêgerîna me bike. An jî li goranê van malperê dî em kîja bixwazin mesela di Redditê de em lêgerînê bixwazin em Reddit zimanê Kurdî binivîsin û bigerin direkt me avê te malpera Redditê û di Redditê de zimanê Kurdî geriye. Esaniyek wiya wisa jî heye. Tekno Kurd. Daqtaqo motora lêgerînê bû. Tiştê ku ez qal bikim anha ev e. Bimînim bi xêrî xweşî.